Destpêka biharê ew li Kurdistanê û devera Badînan, bihar werzê geşt û seyrana ye û jin û mêr cilkên Kurdî di vî werzî de dikene ber xwe, taybet demê seyrana bo nava sirûştî. Ev sala jî elhemdulillah li destpêkê geleka baş bûye. Lê pa piştî gotina vî dengoyî yanî tesîreka mezin li bazarî bûye û bazar jî bi şêweyeke am tesîra lê bûy. Ne bes em bêjîn bazarê peroka, bazarên dî hemiya. Bes bazarê me wek çend rojeka berî nûke piştî berî vê babetê bêjin ku etla peyda bibin. Ev xebsa li def me hebû. Lê pa piştî hikûmetê gotî bêhên vedane û wekî tirsekê kete dilê xelkê de xelk ji bazarî veqetiya. Lê pa nizanîn heke bijîn ev sehbeta heme li çi erda nedîtiye ku çi kesekê ev êşa hatibîtê yan ev vîrusa kesek vegirtibîtê li dihoka me. Bazar cirkê can, cirkê can her yê can û her yê giran e. Ku dibêjin hema ev tişte yê giran e, ev tişte li wê re henê erzantir e û niza ev tişte wisa nîne. Tiştê min gotî ez dê rabim qit'a kirasî înim, du wereqa sê wereqa dê înim, ez mecbûr im pênca firoşim, çara firoşim, sê û nîva firoşim. Bes heke ez wekî dikanê ji derve Ev dê çim qumaşekî sînî binim, ew tûbê wî bi sê 4000 a bît, ez bi xwe qet'ê bi hezara firoşim, 2000 a firoşim. Ez tiştê wisa nayînim ez sîkê de, heke tiştê la nebît ez bi xwe nayînim. Salane li demê hatina werzê biharê, bazarê dirîngehên cilkên kurdî zêde dibît. Lê di ev sala de vayrûsê korona kartêkirin li bazarê kiriye li dîv gotina firoşyaran. De ev sala gelek çûl kêmtir e ji salên çûyî. Bara pitir ev sala eger ew ê tên jî axlebet xira wan ew ê tefasıl dikin. Kirên keteka kêm e. Bes pa ew ê tefasıl dikin jî ne wekî salên çûyî ye. Ciwaniya cilûbergên kurdî ya guncaye digel ciwanî û xemla werzê biharê û helkeft û bîreweriyên neteweyî jî her di wî werzî de bûyne hokarên zêdebûna xwesta gelê kurd li ser cilkên neteweyî. Karwan Sadiq Gelê Kurdistan, Dihûk.